لە حەسەکێ پەفچوونن تند ناڤەڕا هێزên rejîmê û çeteyên rêxistina Daişê de berdewam e û li aliyekî din di navbera şervanên YPG û Daişê de jî rûdide. Li taxa Neşoya Rojhilat û Rojava, topxaneya rejîmê bargehên Daişê yên ku Lûvantaxan bi cihbûne topbaran dike li gel şer û pevçûnan. Herûsa û li gorî hîn agahiyan ku hêzên rejîmê û bi alîkariya milîşeyên mexawîran re çeteyên Daişê ji taxa Neşoya Rojhilat derxistin û ew çeteyên li wir reviyan taxa Neşwa Rojava û Hoşilbehr û ew li wir bicihbûn. Di heman demê de çeteyên Daişê bi revaniyên xwe li gundên Dû Ebilhewês û Mecercehê xor dikin, piştî ku wan li taxên başûrê Hesekê gelek ziyan dîtin. Tê zanîn ku piraniyên işteciyên van gundan Ereb in û ew karin bi aliyê taxên Kurdan yên li Rojavayê Hesekê ve herin. Hevdem hîn jêderan ragîhandin ku ji doh di danê êvarî de firokeyên rejîmê cih û warên çeteyên Daişê li deverên Panorama û serbazê wendayiyê li taxa Xwêran topbaran dikin û di encamê de gelek ziyanên maddî û canî gîhana çeteyan. Li aliyekî din şervanên YPG û piştî ku çeteyên Daişê têk birin, taxên Ezîziyê, Sînaa, Mesakin, Merşo û hemû doreyên û çareyanên taxê û riyên sereke li Bakur û Rojavayê Hesekê kontrol kirin. Herûsa du pirên Rojava û Rojhilatî Çemêxabûr yên ku dikevin Başûr û Bakurê Hesekê jî ketin bin kontrola şervanên YPG û bi vê kontrolkirinê de alîkarî li ser çeteyên Daişê ji Bakurî bajarê Hesekê werin rawestandin. Çeteyên Daişê hewl didan ku operasyonekê li dijî şervanan li Rojavayê Hesekê pêk bînin, da ku derbasî wir bibin. Lê şervanên YPG li dijî wan rabûn û êrîşa wan li ser Çemêxabûr têk birin û ew şikandin.